Genç Sabri, 34 yaşında. Sabriye Cuan 34 saliye. Bername nuse. Cuan ekimeye ku pergalin parastına asimani pırhazdike. Ve bu genç tankların paletleri arasına atlayarak uvi cuani xuavetnav paletin tankan ucu tanka yekem xilas bu. Peştre xuavet tanka duyem. Milevi ketnav. İnşallah bu müdahaleye kunha tekerin de milevi jineçe. Yapılan müdahalelerle inşallah kaybetmeyecek. Ya biz yola çıkarken önümüzü Gava emderketin re menet zaniwe tankak topek anji tiştekî dinwere. Gava bre serok vezîrê me Binali Yıldırım ji me re got ev hewldaneke me şehadeta xwe anî û emderketin re. Ve yola çıktık. Bu işin sonunda belki bir de davya ver ye de belki em şehit bi ketana, belki em bi buna gazî, anji em bi tenê bi buna temaşevanek. Û belki jî em bi tenê beşdarî çalakiyekê bi buna. Lêvekî ku di kisayê de dibêjin, di vê riyê de me an avek bikşanda an jî hewlek bida. Wê vêyekê refê me diyar bikira. Em ji bo vê derketin rê. Lê Xwedê gazî tî kir nesîbê me. Bir olay oldu. Bu olay yani tesadüf. Vaye bu yerek bu û ev bu yer rasthatiyên li ser hev bûn. Mümkün olmayan şeylerin bir anda gelmesini mümkün oldu ve ben Allah'a hem ji Xwedê re bi alîkarî û rêberiya Xwedê ez dibinê du tankan de bi saxlemî derketim. Suçumu kabul ediyorum. Tanka ben saldırdım. O bana saldırmadı. Ben yoldan karşıya karşıya geçerken ez sucê xwe kabul dikim. Min êrişî tanka ekir û tanka êrişî min nekir. Gava ez derbasî aliyê dinê rê dibûm, ez rastî tankê nehatim. Ji min re gotin ku tank gule berdide. Lê min nedît û nebihîst kê gule berdaye kê. Min tank dît û di destê min de sê kevir hebûn. Min got belkî hêzeke leşkerî derkeve hemberî min û em bikaribin keviran bavêjin wan. Min got belkî hewce bibe em berdin wan û ew jî vekêşin. Lê belê gava tank derket, min wek refleks sê kevir avêtin tankê. Di destê min de sê heb hebûn. Û piştre ji bo rawestandina tankê min destê xwe rakir. Da ku raweste. Yani min got raweste. Min got li welatê ku ez lê me tu nikarî derbeyê bikî. Li vê derê ez û Tirkiyeyeke bi milyonan heye. Birkaç tankla birkaç kişi ezersiniz belki ama. Hûn dikarin bi çend tankan çend kesan bipeliqînin lê hûn dikarin bi ser bikevin. Ne pêkane. Ev ji xwe hat pişrast kirin. Ez di wê bû yerê de di wê demê de bawer nakim ku min tiştên ew qas kûr hîs kiribin. Fikreke min awisa jî tunebû. Ez di serî de fikirîm ku gava ez destê xwe rakim, dê tank jî raweste. Min got helbetê frêm bike. Lê belê min ji tankê helwesteke wisa nedît. Tank hê jî bi ser min de dihat. Ji ber vê yekê ez fikirîm ku birevim jî. Lê ya herî baş ew bû ku ez xwedî nîveka wê de dirêj bikim. Çimkî nîveka jêrîn a tankê fire he. Ji ber ku wesayîteke çolterane. Min hizr kir ku hinekî bilind e. Ji xwe divê nîveke tankê bilind be. Ji ber ku tank e. Min xwe dirêj jî bi nêvê kir. Allah şükür ilk tanktan hiç yara almadan kurtuldum. Hem ji xwedê re di tanka ewil de min birînek jî negirt. Ez jê filitîm. Ez rabûm ser lingan. Ez çawa rabûm ku min dît tankeke duyem tê. Yanî rewşeke ku ji hezarî carekê pêk tê. Li hemberî vê tankê jî min got belkî berê xwe bidim aliyekî û ji tankê bifilitim. Lê ew jî nebû. Min dîsa xwe dirêjî erdê kir. Min hewl da ku ez xwe bifilitînim. Hem ji xwedê re min xwe rizgar kir. Bi tenê tank ji ser milê min re derbas bû. Espri olsun diye ya evet. Şey yaptım tezlikle. Darbin geçiyorsunuz köprünüzden kapalı abiler dedim. Evet. Yani FETÖ'cüler darbe yapıyor dediler. Ben de espri olsun diye bunu yazdım. Sonra şey yaptım darbeye karşı meydanlara. Bir girasın SP'ye. Ez li gundê Erîceka SP'ya giresûnê bûm. Xanima min li gel diya xwe li gundê Avlucayê bû. Wê êvarê karekî min hebû û ez çûbûm. Bişev ez pê esyam. Ez rabûm min guh dan û çeyan. Diya wî xeber da min û ji min re behsa rewşê kir. Beriya vê jî di saet 11-an de min telefonî qereqola cendermeyê ya SP'yê kir. Min got em tên qet xeletiyekê nekin. Got nê,
لوی دره نه ام نه جندرمه نه جی پولیس قبول ناکه ام جیل دجیوی تشتینه من گود دربه نکنو ام تین ام لگل همو گندیان تین من گود ام نوین توپال عثمانن گود باو غلطیه که نکن گر غزمین و هبن لأسپیه ببیجن که قد بویرک لأسپیه تونهیه ام دناف قرقولا خودنه و ام مداخله تو کسی ناکن ده دولتا متیک ببه من تلفونی هن آلیان کر جخو ساعت بو یک دو باش نزانم ساعت چنده گاوا من لنوچهان تماشه کر هلبت من همو قانال دو گهرتن من بهیس که کره من بریندار بویه و از هاتم با اوتوبوس از درباسی نخوشخانه نمونه بوم لوی داره تداویا عول کر بون هفتانه زمانده یتشتریلدیک هزمتلرین زمانده آلدیک عملیات زمانده آلدیک دو وقتاوی ده از گیهاندم نخوشخانه ده دمیده مداخله لمن کرن ده دمیده از عملیات بوم بسایاوان ام نه تنه ساغ درکتن ام بریندار بون لی ام بخساره که گلکی بچوک جفلتین اف همو صدقیا لسر بو جبو خوده و جبو ملته ما گاوا ام درکتن ری منه گوت امه چه بدست بخن آنجی چه جدست بدن Ben de öleceğim, oğlum da ölecek. Buna şükür. Az eji bimrim, u de koreymen ji bimre. Hamcu khode ra khode eşavi nişani min neda. Dibe ku nişan bidaya ji. Az jiveki baveki ku koreyvi li şirne khule beytu şebabe ye. Khode ye wan girt u ye min ji bakşe wan kir. Bila khode nişani tu kesi nede. Lebele em dikarin çi bikin ma. Çi ji deste mevare eme bikin. Ben Fethullahçı olan bir arkadaşımın ailesini aradım ve dedim ki İsmail'i ara. Min telefoni malbata havale ki khaye Fethullahçı kir. Min got ku telefoni İsmail bike. Bila İsmail jider velet ve gara uvere Türkiye ev nahal Singapur'e ye. Nahad komeleye ke Fethullahçı yanda ye. Min got bila uvere Türkiye'ye u gertişteki dizane hebe bila jmera bebeje. لبله بر تکا مالباتاوی از گلکی خمگین کرم. جمن را گوتن که چه کاری تا هیل هم بری تانقی. من تنه جشن حواله خو را گوت حقی خو حلال بکه. جبر که جزاروکتی و حتی نها حقی مل سر هف بو. از جبو کوی ببینم حتی لاوسی چوبم. گاوا از چوم لاوسی از لور لمالا آبی یکی دمام. مبهور را نمیش کر. آبی ما تو تانقی داجوی سر کسکی کبوی را نمیش دکی. از حقی خوالتا حلال ناکم جه کرما خو وگر اولاتی خو دو جه انسانین عادی و بشرفان برده ایدی نکارم تشتکیدم ببیجم حقی خو حلال بکن